Dema xweş be bînerên hêja, îro sih û yekê cotmeh ango roja dawî ji meha cotmeha 2022an bûyer û geşedanên herî sereke û herî dawî yên ku li seranserî cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê bînerên hêja em îro ji Hindistanê dest pê bikin. Li Hindistanê ji ber ku pireke daliqandî hilweşiya bi sedan kes kete nava avê li gorî agahiyên dawî herî kêm 141 kesan jiyana xwe ji dest dane, her wiha 80 kes jî hatine xelaskirin. Li bajarê Morbî yê eyaleta Gujarat a Hindistanê pira dalqandê ya bi dirêjahiya 233 metre hilweşiya. Bi dehan kes ketin çemê bin pirê. Berpirsan gotin nêzîkî 400 kes, di nava wan de zarok jî hene, cejneke olî pîroz dikirin û pira dalqandî piştî demeke kurt hilweşiya. Tê gotin pir di sala 1880 de ji aliyê Îngilîzan ve hatiye çêkirin. Li gorî daxuyaniya polîsê Morbî, 141 kesan jiyana xwe ji dest dane, bêtirî 80 kes hatine rizgarkirin û 15 kes jî li nexweşxaneyê têne dermankirin. Artêş û hêzên deryayî yên Hindistanê jî beşdarî operasyona rizgarkirinê bûn û tevahiya şevê lêgerîn dewam dikirin. Hate diyarkirin ku pir piştî sererastkirina wê ya bi mehan beriya çend rojan hatibû vekirin. Li gorî nûçeya kanala NDTV'yê pira ku roja çarşemê piştî heft mehan di bin temrîrkirinê de hate vekirin, belgeyên ewlehiyê tune bûn. Serokwezîrê Hindistanê Narendra Modi got, ew ji ber vê trajediyê pir xemgîn e û ragihand ku ji bo kesên di qezayê de mirine û birîndar bûne dê tezmînat bê dayîn. Modi di axaftina xwe ya îro kirî de gotina Min di jiyana xwe de êşên bi vî rengî pir kêm dîtine bi kar anî. Yah sandesh. Li Brazîlya serdema çepgiran dest pê kir, namzedê çepgir Lula di tora duyemîn ya hilbijartina serokkomariyê yên doh li Brazîlyayê de hat hate hilbijartin û bi ser ket. Lula ji 151 dengan bi dest xist, Bolsonaro jî ji 149an dengê hilbijêran bi dest xist lê vê yekê bû sedema ku dawî li qonaxa Bolsonaro were piştî 11 salan careke din Lula li ser desthilatdariya Brazîlyayê ye. Serokê Partiya Karkerên Brezîlyayê Luiz Lula da Silva di tura duyemîn a hilbijartinên serokkomariyê yên du li welat pêk hat de bi ser ket. Li gorî encamên ku Dadgeha Bilind a Hilbijartinê ya Brezîlyayê ragihand, Lula 5.9%, hevrikê wî Serok Jair Bolsonaro 49.1% deng standiye. Lulayê 77 salî di axaftina xwe ya destpêk ya li Sao Pauloyê de wiha got, Pêdiviya welat bi aştî û yekîtiyê heye. Bazîlî êdî naxwazin şer bikin. Kes naxwaze li welatekî parçebûyî û di nav dewletekê de bijî. Pobre. Nós estamos cansados de ser uma região em eterno desenvolvimento. Faz. Lîderê nû yê welêt Lula di axaftina xwe de diyar kir ew ê dawî li birçîbûna ku bêtirî 33 milyon Brezîlî êşa wî dikişînin bi dawî bike û ev tişt anî ziman. Îro em ji cîhanê re dibêjin ku Brezîlya vegeriyaye. Wê li dijî wêrankirina daristanên Amazonê tevdîr bêne girtin. Brezîlyayî bi fikar in ku Bolsonaro jî mîna Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump encamê nas neke. Dema ku encamên hilbijartinê dest pê kir, alîgirên Lula li welêt bi fîşekên hewayî û çepikan li bajarên cuda pîroz kirin. Li gorî agahiyên ku çapemeniyê parve kirin bi sed hezaran kes kolanên Sao Paulê tije kirin. Piştî ragihandina encamên hilbijartinê ji cîhanê peyamên piştgiriyê ji rêberê nû Lula re hatin. Walsh, Ben, thank you. County Executive McMahon, it's, it's good, you know, it's good to be in a place that means so. Serokê Amerîkayê Joe Biden bi peyamekê serketinê Lula pîroz kir û hêviya hevkariya navbera her du welatan de kir. Pionnière sur la responsabilité sociale des entreprises, pionnière aussi sur la justice. Ji aliyê din ve Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron jî serkeftina Lula wekî ropeleke nû ya dîroka Brezîlyayê nirxand. Li Brezîlya piştî tura yekemîn ya dudiyê cotmehê pêk hatî ti namzetekî nekarî 51% dengê pêwîst bigre, hilbijartin bû tura duyemîn mabû. Luiz Lula da Silva namzetê serokatiyê yê Partiya Karkeran ku bi kurtasî Lula tê naskirin, serokek berî û serokê sendîkayê yê berê ye. Ev şeşemîn kampanyaya serokatiya çepgir a Lula ye. Di dema serokatiya xwe ya navbera 2003 û dehan de siyasetmedareke pir bi nav û deng bû. Lula bi îdiaya bertilxwarinê bi cezayê girtîgehê hatibû girtin û 10 sal ceza lê hatibû birîn. Piştî ev yek hate betalkirin Lula careke din karî derkeve pêşberê Bolsonaro. Ukrayna careke din bûye armanca êrişên Rûsyayê, hêzên Rûsya tevî paytext Kiev bi mûşekan êrişê Zaporojye, Xarkîv û Odessayê kir. Rêveberên Ukraynayê dibêjin di êrişan de navendên enerjiyê hatine armanckirin, di vê navberê de bi vekişîna Rûsya ji korîdora genim re nirxê genim careke din bilind bû. Li Ukrayna êdî şerê navbera Kiev û Mosko bi armanckirina navendê pêdiviyên jiyanî re derbasî qonaxeke nû bûye. Ji destpêka meha niha a şer ve Rûsya êdî bi awayekî eşkere stasyonên elektrîkê yên Ukrayna kir armanc. Piştî êrîşa herî dawî ya li Derya Reş ku li dijî hêzên Rûsyayê pêk hatî, Mosko asta êrîşên xwe zêde kiriye. Piştî du rojan ji êrîşa li ser floya Rûsyayê ya li Kirmê, Rûsya bi dijwarî êrîşî herêmê Ukraynayê kir. Îro careke din, Ukranî bi dengê mûşekên Rûsyayê şiyar bûn. Şêwirmendê Wezîrê Karê Hundir ê Ukraynayê Anton Gerashchenko li ser Twitterê parve kir ku hêzên Rûsyayê bi mûşekên krûzê li dijî wan êrîşek pêk aniye û got, Îro danê sibê 40 mûşekên krûzê yên Rûsyayê li Ukraynayê ketin. Serokê Şaredarê Kiyevê Vîtalî Klitschko jî li ser hesabê xwe yê Telegramê wiha got, Di encama êrîşa li ser tesîsên binesaziyê yên krîtîk hat kirin de li hinek deverên paytextê elektrîk qut bû, li hinek deveran av tune ye. Hate diyarkirin ku di encama êrîşên li ser herêmên din ê welat de bi taybetî enerjî û binesaziyên din yên krîtîk zirar dîtine. Li gorî nûçeyên çapemeniya herêmî li bajarên Zaporojya, Krivograd, Xarkêv û Odessa jî dengê teqînan hatiye. Berpirsê Ukraynayê ragihand ku pergalên wan yên parastina hewayî dixebitin. Di vê navberê de vekişîna Rûsya ji peymana korîdorê bû sedema nirxê zad careke din giran bibe. Bi biryara Rûsyayê re nirxê genim 5.4% zêde bû. Ev yek ji 14 cotmehê ve weke nirxê herî zêde yê genim hat dîtin. Nirxê genim derket 8.7 dolarî. Nirxê gariz jî bi zêdebûna 2.2% re derket 6.96 dolarî. Herî dawî nirxê genim di meha Adarê de sisê bi 13.6 gihaştibû asta rekorê. Ji bo krîza zad careke din dernekeve, ji Netewên Yekbûyî welatên Rojavayî bang li Rûsyayê tê kirin ku careke din li peymanê vegere. Krîza aborî ya li seranserê cîhanê heye, krîzeke siyasî ango bandora siyasî li ser vê yekê heye. Her çiqasî bandora guherîna rewşa avhewayê û teknolojiyê jî li ser vê yekê hebe lê pirsgirêka sereke ya krîza li seranserê cîhanê ew jî krîzeke bandora siyasî li ser vê yekê heye. Ev yek beriya neh mehan ango bi destpêkirina êrişa Rûsya ya li ser Ukraynayê re careke din li seranserê cîhanê derket pêş û vê yekê bandora wê di nava rojên dawiyê de bi awayeke hîn zêdetir derxist pêş. Li Ukrayna û Rûsya her çiqasî şer di navbera her du welatan de be lê bandora vê şerê tenê di navbera sînorê her du welatan de nema bandora xwe ji parzemîna Afrîka bigire heta Ewropa ji Ewropa jî heta Amerîkan got. Li her çar aliyên cîhanê bandoreke neyînî ya şerê li Ukraynayê heye. Belê di vê şerê Ukraynayê de ji ber ku Ukrayna yek ji welatên hilberîner yên genim e, genimê Ukraynayê ji bo welatên din yên cîhanê dihate şandin, bi şere krîzeke sereke vê yekê derket pêş û di meha têrmehê de di bi navbeynkariya Tirkiye, Neteweyên Yekbûyî, Rûsya û Ukraynayê peymaneke avakirina korîdora ji bo derxistinê genimê Ukraynayê hate îmzakirin û Peymana ku hatî îmzakirin ji yekî tebaxê êdî keştiya yekemîn ya ji genim ê Ukraynayê barkirê berê xwe da êdî Stenbolê ango di Stenbolê re derbasî welatên din yên cîhanê bû ji bo ku genimê Ukraynayê derbasî van welatan bike. Ev genimê ku hate derbaskirin êdî heta astekê bû sedema wê yekê krîza genim ango krîza zadê ya li cîhanê hebe kêm bike. Li gorî peymanê divê bi qasî 120 rojan ev korîdor vekirî bimîne da ku genimê Ukraynayê derbasî welatên din bike lê ji yekê tebaxê heta 29ê cotmehê Rûsya ji peymanê vekişayê bi qasî 408 keştî ji genim û zadê Ukraynayê barkirî derbasî herêmên din bûn û bi qasî 9.2 milyon ton zad jî di nava 90 rojan de ji benderên Ukraynayê derbasî herêmên din bûn. Herî sereke jî genimê Ukraynayê ji başûrê welat ango ji bajarê Odessa yên li Ukraynayê keştiyên barkirî ji genim û zadê Ukraynê di Boğaza ango ji kendava Stenbolê ya Tirkiyeyê re derbas dibûn êdî li Afrîka û li welatên din yên Ewropaya Başûr dihatin belavkirin lê ev yek di nava rojên dawiyê de ango di 29 cotmehê de Rûsya piştî êrişeke li Derya Reş a li ser hêzên keştiyên wê ragihand ku ew ji peymana hatiye îmzakirin êdî vedikişe û peyman bi vê awayê jî bi dawî bû. Genimê ku ji Ukraynayê derket û ji bo cîhanê hatiye şandin ango hatiye firotin piraniya xwe ji bo Ewropayê bû 47% yê genimê ji Ukrayna ango zadê ji Ukraynayê derketê ji bo Ewropa hate şandin 20% wê ji bo parzemîna Asya 16% wê tenê ji bo Tirkiyeyê bû ku yek ji Baskê sereke yê peymana korîdorya ku di navbera her du aliyan de bû 13% wê ji bo Afrîka bû û her wiha 4% wê jî ji bo welatên li Rojhilata Navîn bûn. Lê ev peymana ku wê genimê Ukraynayê bikarîban bi awayeke hêsan derbasî welatên din yên cîhanê kiriban me got herî dawiyê di 29 cotmehê de ji aliyê Rûsyayê ve hate bidawîkirin. Di bidawîkirina vê peymanê re jî li cîhanê bertek zêde bûn. Rûsya dibêje ji ber êrişên li dijîn keştiyên me em ji peymana korîdorê vedikêşin. Li ser vê yekê Ukrayna ji dibêje ji xwe hewldaneke a Rûsyan ya kêmkirina zat ya hinardekirina ji derve hebû û vê yekê Rûsya ji Îlonê ve bi zanabûn aloziyê derdixe. Piştî Rûsya ji Peymana Korîdorê vekişiya ji Yekîtiya Ewropa û Dewletên Yekbûna Amerîkayê jî bertek derket. Yekîtiya Ewropa dibêje divê Rûsya li ser li peymana Korîdora Zadê veger û Amerîkayê jî dibêje Korîdora Zad ya bi pêşengiya Neteweyên Yekbûyî divê dewam bike ji ber ku bandora vê yekê her ku diçe zêdetir dibe. Ji xwe di nûça beriya vê de jî me anî ziman tenê di nava du rojên derbasbûyî de piştî ku Rûsya peyman Da rawestandin bihayê zad zêde bû û ev yek jî li Afrîka bandoreke zêde ya zadê wê bide avakirin. Bi vî awayî rewşa li Ukraynayê em bidin aliyekî û derbasî yek ji aloziyên din yên di cîhanê bibin ango serhildana li Îranê bibin. Tevî bertek, narêzîbûn û her wiha tundiya hêzên rejîma Îranê li Îranê bi pêşengtî û serhildaniya jinan xwepêşandanên berfireh têne lidarxistin. Û di xwepêşandanên roja 45emîn ên li welat de jî careke din xwendevanan pêşengtî kir. Gefxwarina rêveberên rejîma Îranê jî nekarî xwepêşandêran ji qadên serhildanê dûr bixe. Serhildana li Rojhilatî Kurdistanê û Îranê ya ji bo azadî û dijî qetilkirina Jîna Emînî duh di roja xwe ya 45an de dewam kir. Duh li zanîngehên Sine, dibistanên amedeyî. yên li bajarên Seqiz, Merîwan, Pîranşarê xwendekar daketin qadan û meşiyan. Xwendekaran bê navber dirûşmeya Jin Jiyan Azadî gotin. Hêzên rejîma Îranê duh bi şev derdora zanîngeh û peymangehên Sine dorpêç kirin û hewl dan çalakiyên xwendekaran dawî bikin. Li bajarên Serdeşt, Dîwandere, Bokan, Rewanser, Merîwan û taxên Sineyê bi pêşengtiya jin û ciwanan çalakiyên nerazîbûnê hatin lidarxistin. Li bajarên Îranê jî xwendekarên zanîngeh û peymangehan weke rojên borî neçûn dibistanan û boykot kirin. Xwendekar bê navber meşiyan û nerazîbûnên xwe anîn ziman. Li Zanîngeha Azadî ya Tehranê jî hêzên Îranê derdora xwendekaran girtin. Li ser vê malbatên xwendekaran herikîn ber derê zanîngehê û nerazîbûnên xwe nîşan dan. Duh bi şev li Tehran, Irak, Bender Ebas û gelek bajarên din jî çalakî hatin lidarxistin. Wêneyên rayedarên dewletê hatin şewitandin. Hêzên rejîma Îranê bi şêwazên cûr be cûr dixwazin dawî li serhildana gel bînin. Li Zanîngeha Elame ya Tehranê hêzên rejîmê gelek xwendekar agahdar kirin ku mehekê neçin dibistanan û li malên xwendekaran jî nemînin. Li ser van zext û gefan Rêxistina Mafê Mirovan ya Îranê bi peyamekê bang li zanîngeh û navendên zanistî yên cîhanê kir da ku piştgirî bidin xwendekarên zanîngeh û dibistanên Îranê. Ji Îranê em bi Iraqê dewam bikin li cihê nelerêtî û bertîl hebe dewlemendiya ser erd û bin erd ya li welat sûdê nade ji ber ku ev dewlemendî tenê di xizmeta beşeke biçûk a civakê de dimîne. Mînaka Iraqê li ber çavan e ji 2014an ve li welat krîza herî giran a aborî heye kampanya bazirganiya nefta Iraqê Somo ragihand ku di neh mehên 2022an de bi bihayê bêtirî 90 milyar dolarî neft hatiye firotin. Somo derbarê dahata neftî ya di nava neh mehên 2022an de rapora amadekirî belav kir. Li gorî raporê di neh mehên sala 2022an de bi bihayê 90 milyar û 388 milyon û 786 hezar û 336 dolar neft hatiye firotin. Li gorî vê rêjeyê Her meh bi bihayê deh milyar û 43 milyon û 198 hezar û 481 dolar neft hatiye firotin. Gorî heman raporê herî zêde di gulana 2022an de neft hatiye firotin. Herî kêm jî di çileya 2022an de ku ew jî heşt milyar û 322 milyon û 679 hezar û 526 dolar bû. Li Filîpînê bîlançoya lêhiyê giran dibe jimara kesên ku di lêhî û şamitîna ji ber barana zêde ya li Filîpînê de jiyana xwe ji dest dane gihişt 98. Li Filîpînê bagir û lehiyê bandoreke neyînî li jiyana welatiyan kiriye. Rayedaran ragihand ku ji 27ê Cotmehê ve di lehî û hezazê de 98 kesan jiyana xwe ji dest dane. Karîsetê herî zêde bandor li bajarê Maguin Dananoyê kir. Li bajar ji ber bandora tropîkal Nalgay xisarên mezin derketin û 53 kes mirin. Tê texmînkirin ku di navbera 80 ta 100 kesî di bin kevalan de mane. Xebatên ji bo lêgerîn û xelaskirina van kesan dewam dike. Dilxwaz jî piştgirtî didin xebatên rizgarkirinê ku artêş û polîs tê de beşdar in. Bagira Nalgay bandor li nêzî du milyon mirovî kir û bêhtirî 975,000 Filîpînî jî neçar mane ku malên xwe biterikînin. Li Balafirgeha Navnetewî ya Nînyoyê Akînyo ya Malaniyeyê, Naya, ji ber rewşa hewayî zêdeyî sed sefer hatin betalkirin. Paglalakbay. Kaya dalawang bagay lang po ang hihilingin ko sa inyo. Serokê Filîpînê Ferdad Marcos di axaftina xwe ya li ser kinalên televîzyonê de xemgîniya xwe anî ziman û wiha got, Divê me karîba tedvîrên baştir hîn baş bigirta. Li Filîpînê her sal bi giştî 20 bager lê diqewimin. Merê bînerên hêja nûçeyên me yên li vir bi dawî dibin û em dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.